Girêka kor di navbera Enqerê û Şamê de hûn zanin çi ye? Gotineke navê wê dagîrkerî ye. Sûriyê hebûna hêzên Amerîkî di nava xaka xwe de weke dagîrkerî dibîne. Tirkiye wiha nabîne. Ji bo her hevdîtineke di navbera her du aliyan de Sûriyê mercekî, şertekî sereke datîne ser maseyê. Çi ye? Divê Tirkiye ji Sûriyê derkeve. Wezîrê Derve yê Sûriyê Feysel Miqdad di hevpeyvînekê de got, Divê dagîrkeriya Tirkiyê li Sûriyê bi dawî were bi her awahî û divê Amerîka jî bi her awahî ji Sûriyê derkeve. Miqdad got, Civîna Esed li gel Erdogan bi mercekî tenê pêk tê. Çi ye? Derketina Tirkiye ji xaka Sûriyê. فعلا كان اللقاء حارا وحارا جدا ومعبرا عن العلاقات التاريخية التي Ev yek rast a. Bi rastî hevdîtin germ bû. Pir germ bû û pêwendiyên dîrokî di navbera Şahnişîna Erebî ya Siûdî û Komara Erebî ya Sûriyê de derdibirî. Li ser astên cuda, di qonaxên borî de nakokiyên me hebûn û lihevkirinên me jî hebûn. Lê ev pêwendî negihiştin heddê dabirînê. Bi her hal me hest kir ji germiya pêşwaziya ku li me hat kirin û ji axaftina girîng a cînişînê Erebistana Siûdî Şikobilind Mîr Mihemed Bin Selman. Me hest kir ku siberoj bi omîdî ye û me hest kir ku pêwendî vegeriyane esayîbûna xwe. Û serkirdayetiya Şahnişînê û Şikobilind Mîr Mihemed pêşwaziya me bi hemû hezkirinê kirin ku welatiyê Sûrî ji birayê xwe çaverê dike. Çi ji serkirdayetiya Siûdî be yan jî di nav gelek welatiyên Erebistana Siûdî de be. Li tevahiya Şahnişînê. Dibe ku kêfxweşiya ketî dilê gelê Şahnişînê de bi hebûna Sûriyê di vê lûtkeyê de û nûneratiya Sûriyê di vê lûtkeyê de bi heman şêweyê hestên kêfxweşiyê yên welatiyên Sûriyê li Şamê bûye. Tu dizanî amadekariyên lûtkeyan hin caran bi şêweyekî ne ku hemû hûrgiliyên tiştê tê gotin nayên zanîn. Bi taybetî jî eger ew ji mafên hinek saziyan bin. Lewra helwesta me derbarê tiştê ku li Ukrayna diqewime hîn wekî xwe ye. Em bi temamî piştevaniya operasyona taybet a hêzên Rûsyayê li Donbasê dikin û em bawer dikin ku artêşa Rûsyayê serkeftinên mezin bi dest dixe û helwesta me hîn wekî xwe ye. Em, ez dubare dikim ku em piştevaniya helwesta Rûsyayê di vê derbarê de dikin. Ji ber ku em di wê baweriyê de ne ku Amerîka û welatên rojavayî ew in ku hewl dane rewşê tund bikin û gelek caran derew dikirin di derbarê pêwendiyan di navbera dewleta Rûsî û hin dewletên Yekîtiya Ewropayê û Amerîkayê de û vê yekê hişt ku Rûsya gavekê biavêje ku Sûriyê pêşwazî lê kir. Û ez li vir behsa yên din li gelek cihan li cîhanê nakim ku wan jî heman helwest hebû. Lê em li gel aramî û cîgîriyê ne li wê herêmê û em di wê baweriyê de ne ku tiştê Serok Potîn û serkirdayetiya Rûsî di vê derbarê de kirin hêjayî hemû rêzgirtinê ye. Rê bide min ez ji beşa dawî dest pê bikim. Ji ber ku te behsa asayîkirinê kir. Em asayîkirinê li gel dijminê xwe nakin. Em asayîkirinê li gel welatekî ku axa me dagîr dike nakin. Gotûbêjên kûr û hin caran jî tund hebûn ku me tê de hemû tiştê girêdayî asayîkirinê ji nav bir. Bi rastî em şêwirê dikin û hin civînan li dar dixin da ku em bigihêjin bidawîanîna rewşa neasayî ya ku li ser axa Sûriyê heye. Em dibêjin asayîkirin nabe eger ne tenê encama vekişîna hêzên Tirkiyê ji Sûriyê be. Lê di derbarê wesfê ku berêz Serok Beşar El Esed pêşkêş kirî di lûtkeya Erebî de, ew wesfeke hûr û reyalîst bû, ji ber ku niha hêzeke dagîrker heye li ser axa Sûriyê. Dema em bixwazin yan her aliyek bixwaze bergiriyê li axa xwe û serweriya xwe bike, divê berevaniyê di ber wê yekê de bike. bi rêya tedbîrên di nav sînorên xwe de, lê ne di nav axa dewletên din de. Û li ser vê bingehê pêwendiyên me yên dîrokî li gel gelê Tirkiyê hene. Sûriya wiha dirust bûye. Em hewlên dostên me yên Rûsî bilind dinirxînin û her wiha jî em tevlîbûna Komara Îslamî ya Îranê bilind dinirxînin ku beşdarî danûstandinan bû ku li ser astên emnî, serbazî û siyasî hatine kirin. Em geşbîn in, her tim divê dagîrkerî bi dawî were. Eger li bakurê Rojava be, li Idlibê bi dawî were û li tevahiya herêma li ser sînor yan jî mebesta min Ew herêma di navbera Sûriyê û Komara Tirkiyê de û divê hebûna Amerîka li bakurê Rojava bi dawî were. Mebesta min li bakurê Rojhilat e û divê hebûna Amerîka li binkeya Rukbanê bi dawî were. Ez bawer dikim ev girêdayî yek babeta bi tenê ye. Ew jî vekişîna Tirkiyê ji xaka Sûriyê ye. Ez bawer dikim ku hêcet û behaneyên ku li gorî wan Îsraîl xaka Sûriyê bombebaran dike, derew û dilwasî ne. Bêguman em beşek ku nayê birîn ji neteweya Ereb in û em dewleteke Erebî ya sereke ne. Lewra em her tim hêviyan li ser piştevaniya welatên Ereb ji bo Komara Erebî ya Sûriyê di vî warî de girê didin. Dibe ku hin caran şiyan berdest bin û dibe ku hin caran jî şiyan berdest nebin. Em ber û têkdana rewşê li herêmê naçin. Lewra em hoşdariyê didine Îsraîlê ku ew dûr neçe di kiryar û tawanên xwe yên dijminkarane de û tu kiryarên Îsraîlê li dijî gelê Filistînê dibînî, eger li Xeza be yan jî li Kerta Rojava be yan jî heta di nav xaka 48an de be. Lewre divê Îsraîl ji vê yekê rawesta û gelê Sûriyê dê qurbaniyan ji bîr neke û dê van kiryarên hovane yên regezperest û faşîst yên Îsraîlê ji bîr neke li dijî gelê Filistînê û xelkê me li Colana Erebî ya Sûrî ya dagîrkirî. لذلك على إسرائيل أن تتوقف عن ذلك والشعب السوري لن ينسى ضحاياه ولن ينسى هذه الممارسات الإسرائيلية الوحشية العنصرية والفاشية بحق الشعب الفلسطيني وبحق أهلنا في الجولان العربي السوري المحتل.